Chinatown yek ji cihên herî navdarên New Yorkê ye. Turîst û New Yorkî her tim ji bo danustandan û xwarin û vexwarinê serdana Chinatownê dikin. Li divan rojan da bêguman zirareke mezin a Covid-19 gihîştiye Chinatownê. Ji ber wê jî Chinatown êdî wek berê xelebalık nîne. Li dîsa jî bi nîzîkbûna sersala Çîniyan li Chinatownê gelemolek pêk hatiye. Şu an taspan ku li Chinatownê kar dike dibêje li gor berê guhertinên mezin çêbûne. Well, apparently there are a lot of small business get crushed during. Wisa diyarek ku gelek kargehên biçûk zirarek mezin dîtine. Levra bi kirên wan êdî danûstandinan gelvan nakin. Gelek restoran jî li ser kolanan cih vekirine ku bikaribin kar bikin. On the street. Lî Spanok û rûniştvaneke New Yorkê ji Chinatownê pir hez dike û ji bo xwarin û vexwarinê her tim tê vir. I mean, obviously there's a lot of people that have their opinions. Ez dizanim ku divan rojan da gelek kesan hizirên cuda hene li ser Chinatown. Lê ez her tême Chinatown ez gelek hejê dikem. Tiştek nekarît min jê dîr bêxît. Ez dixwazim ku caregadî wekî rojên berê vegerît. After this is all over. Nolan Feng jî balkişan ser pîrozbahiya sersala Çîniyan a îsal û wiha domand. It will be very different. Pîrozbahiya sersala îsal de pir cuda behê kirin. Lê ji bo bilindkirina enerjiyê pîrozbahiya îsal pirtir girîng e. Rûniştvan Roy wî jî got ku ew ji bo salan û xwe amade dike û di heman demê de jî pir xemgîn e lewre gelek kargehên Chinatownê hatine girtin. Well, apparently it's a lot of. Ez û hevalên min yên nêzik li cem hevin. Ji bo sala nû planê nû çê dikin. Wek malbatekî kevne şopiyên xwe tînin cih. Ji ber sedema Covid-19 şahîn sersala Çîniyan ku her sal di 12 meha Sibayê da li Chinatowna New Yorkê dihatin lidarxistin hatin betalkirin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.